Zimanê dayîkê dengê xwebûnê ye. Profesör Dr. Abdullah Polat. Lêkolînên nû yên diwarê zanistên mêjî û psîkiyatriyê de nîşan didin ku ziman ne tenê amûrek ragandinê ye. Di heman demê de pergalek bingehîne ku hişê mirov bi rêya wê tê birêxistin kirin. Raman, hest û bîranîn bi rêya ziman têne avakirin, rêxistin kirin û wate didin wan. Ji ber vê yekê zimanê dayîkê di bingeha avahîya derûnî ya mirovan de çiyekî navendî digire. Mirov dema ku tê cîhanê ewil zimanê dayîka xwe fêr dibin. Tirs, evîn, wendakirin û hesta aidiyetê bi vî zimanê tê çîyin. Ji bo Kurdan ev rastî ne tenê aliyekî kesan e, lê di heman demê de aliyekê wê yê dîrokî jî heye. Bi salan Kurdî hat qedexekirin, hat tepeserkirin û ji qada civakî hat dûrxistin. Ev pêvajo ne tenê bû sedema wendabûna çandî, lê di heman demê de bû sedema hilweşîna psikolojîk di asta civakî de. Bêqîmetkirina ziman, girêdana mirovan bi cîhana wan a hundirîn re qels kir. Dema ku zimanê dayîkê bi têra xwe nayê hînkirin, an jî bi awayeke çalak nayê bikaranîn, di pêvajiyên derûnî û hestiyarî de valayî çêdibin. Ezmûnên zaroktiya zû pir caran bi zimanê dayîkê têne kotkirin. Lêkolînên zanistî nîşan didin ku ev torên hestiyarî di zimanên din de bi heman astê bi pêş nakevin. Ji ber vê yekê dibe ku kesek bi zimanekî din baş biaxive. Li hestên wan bi wî zimanî pir caran neyînî û kontrolkirîne. Ev bi taybetî di ezmûnên travmatîk de rast e. Travma pir caran bi zimanê ji dayîkbûnê tê tomarkirin. Ger ev ziman were tepeserkirin an jî bi pêş nekeve, pêvajoya ragihandin û çareseriyê dijwartir dibe. Lêkolînên klînîkî nîşan didin ku kesên ji ziman dûr dikevin, îhtimal e ku dengezariyên navxweyî ku nikarin nav lê bikin, zehmetiya îfadekirina hestên xwe û nerehetiya domdar biçerebînin. Ev bi depresyon, nexweşiyên fikaran û nexweşiyên psîkosomatîk ve girêdayî ye. Rola zimanê dayîkê di bi pêşxistina nasnameyê de jî bingehîne. Ziman di pirsa ez kî me de navendiye. Kesên ku bê zanîna Kurdî mezin dibin, an jî ji Kurdî dûr dikevin, pir caran nezelaliya nasnameyê û pirsgirêkên girêdanê dijîn. Ev kes nikarin bi tevayî bi çanda xwe ve girêdayî bibin, an jî bi tevayî di civaka ku lê dijîn de entegre bibin. Ev di demek dirêj de stresa psikolojîk sêde dike. Lêkolînên li ser pirzamaniyê nîşan didin ku zanîna ji yek zimanê zêdetir avantajên psikolojîk peyda dike. Van kesan xwedî kontrola baldariyê bîr û nermbûna derûnî ya xurtin. Lê belê ev avantaj tenê dema ku zimanê dayîkê bi bingehîn were damezrandin derdikevin holê. Ger zimanê dayîkê qels be, pir zimanî dikare ji avantajekî bêhtir barek be. Zarokên Kurd ên li diasporayê mezin dibin, di vê warî de bi taybetî di xetereyê de ne. Eger li malê bi têra xwe Kurdî neyê axaftin û li dibistanê bi zorê zimanekî din bê bikaranîn, di pêşveçûna derûnî û hestiyarî de valayî yekçê dibe. Ev zarok pir caran ne tenê di navbera du zimanan de, lê di heman demê de di navbera du nasnameyan de jî asê dimînin. Ev yekwekî bi xwebaweriya kêm, zehmetiyên akademîk û qelsiya psikolojîk xwe nîşan dide. Giringiya zimanê dayîkê di warî psikoterapiyê de jî bi zelalî tê dîtin. Dema ku mirov bi zimanê xwe yê dayîkê de axivin, ew hestên xwe bi tevayî û rasttir diyar dikin. Bîranînên travmatîk bi zelalî tên bibîranîn û pêvajokirin. Lê belê dema ku tenê zimanekî din tê bikaranîn, hest pir caran bi têra xwe nayên îfadekirin. Di vê çarçoveyê de Kurdî ne tenê zimaneke, di heman demê de pergaleke ji bo rêxistinekirina hestan. Çanda devkî, setran, çîrok û şêweyên rojaneyên axaftinê alîkariya mirovan dikin ku jiyana xwe fêm bikin û rêxistin bikin. Lawaziya vê pergalê jî veguhestina hestan dijwar dike. Di dîrokê de polîtikayên asîmîlasyonê ne tenê ziman hedef girtiye. Her wiha bandor li nasname û entegrasyona psikolojîk jî kiriye. Zanistan û jem bi zelalî nîşan dide ku wendabûna ziman ne tenê pirsgirêkek çandiye û ew rasterast bi tenduristiya derûnî ve girêdayî ye. Ji ber vê yekê parastin û bi pêşxistina zimanê Kurdî ne tenê erkek çandî, ew pêdiviyek psikolojîk e jî. Zimanê dayîkê ji bo têkiliya mirov bi xwe re bingehîne. Wendakirina zimanê dayîkê tê wateya wendakirina beşek ji hest, bîranîn û nasnameya mirov. Bi vê wateyê Kurdî ne tenê zimanekî axaftinê ye, lê tişteke ku tê hîskirin, tê bibîranîn û bi rêya wê mirov bi hev ve girêdayî hev dibin.